Meabori peymana hêzên navokiyê navîn anku peymana INF ya di navbera Amerîka û Rusyayê bi fermî hate bidawî kirin. Vê mehê Serokê Rusyayê Putin ragihand ku ew ê dest bi çêkirina mûşekên nû bikin ku berê li gor peymanê hatibû qedexe kirin. Lê ew ê bikar neynin heta ku ewilê Amerîka bikar bîne. Bidawîkirina bilêziya peymana INF komek dîplomat û serkirdeyên leşkerî Ewropî û Rûsî li ser xeteriyên nû yên navokî hişyarî dan. Wan daxwaz kirin ku di civata giştî ya neteweyên yekbûyî ya li New Yorkê de kontrola çekên cîhanî bibe mijarek sereke. Di nava îmzekaran de Wezîrê Berê Berevaniya Brîtanyayê û aniha Serokê Tora Rêberên Ewropî destbirom jî heye. Bi taybetî ji sistema kontrolkirina çekan ku dehan sala emgirîdayî wê ne hildiweşî. Tenê bi armanca zêdetir tevlîhevkirina mijaran teknolojiyayên nû yên ku bi naverokên çekên navokî tên pêşxistin ku ne tenê şiyana asayî xirab dike, her wesa xeteriyên ku me berê qet nedîtine pêtîne. Di nav van çêkan da mûşekên hîpersonîkî yên ku li Rusya, Amerîka û Avustralyayê tên çêkirin ku tê gotin ku dikarin dijî hemî sîstemên parastinê werin bikaranîn jî hene. Biron dibêje ku zêdetir welat dixwazin sîstemên mûşekên xwe ava bikin. Lê 30 sal piştî bidawîbûna şerêsar, Ewropa hîn jî li ser xeta pêşîne. European perspective. Bi dîtina Ewropiyan nebûna baweriyê di navbera Rojava û Rûsya da û sistema nû ya 10 salên dawî de derketiya holê ji bo me dibe sedemên fikarên taybet ji ber ku em di jîngehekê de dijîn ku ji sedî nihat çekên navokiyên cîhanî an veşartîne an ku hatine bi cih kirin û gelek jî tenê bi deqîqeyan dûrî me hatine bi cih kirin. Daxuyanê hişyarî dide ku mezintirkirina stokên xwe yên navokî ya Koreya Bakur zêdebûna aloziyên di navbera Hindistan û Pakistan yên ku xwediyê çekên navokî ne û xeteriya têkçûyîna peymana navokî ya Îranê dide berçavan ku tenê neevlîkariya Ewropayê dibin xeteriyê de ye. There are signs Di danûstandinên di nêvbera serokên me de van pirsgirêkan derkevin holê. Pirsgirêk ev e ku siyaseta me û nebûna rêberatiya me rê nade ku em bigehîn asta ku rêberên berî me gehiştibûnê. İmzekar bangla Amerîka û Rusyayê dikin ku bo çêkirina çekên nû nêzîkatiyên nû pêş bixin. û Çîn û dewletên dinyên xwediyê çekên navokî ne divê xebatên li ser aramiya stratejîk teşwîq bikin. Di rewşa aniha ya geopolitîk de gihîştina peymanek li neteweyên yekbûyî de ew ê nehesan be.